كلمة الافتتاحية للرفيق مظلوم عبد باسم قوات سوريا الديمقراطية. Navê Fermandariya Giştî ya Hêza Sûriya Demokratîk tevayî şervanên Esedê em kongra yekemîn yê hevalê Gazî pîroz dikin. Em hêvîdar in ev kongra wê bibe wesîle bi hevalên Gazî rolekî mezin va pêvajoya niha de bilîzin. Dîsa bi vê munasebetê şexsî hevalên vir amade, hevalên Gazî vir amade tevayî hevalên birîndar hevalên Gazî di pêvajoya şoreşa Rojava de di pêvajoya şerê me li dijî terorê li dijî DAIŞ ku birîndar bûne. Bi tevayî gaziyên Tevgera Azadiya Kurdistan em wan silav dikin. Navê min Şervîn Şiyar. Ez ji akademiya akademiya hatime tevlî kongrê bûme. Yanî armanca tevlîbûnê ji bo ku heval ji her derê hatin bi derê akademî yên komîta hemû yê ku ser kar û xebat hatin tevlî vê kongrê bûn ji bo ku daha bêtir perspektîfên xurtir bigirin û gorî wê jî tevlî kar bibin. Yanî ji bo me Parçak ji laşê xwe dayîn rastî jî yenî mirov nikare wateyê wê rast bidê. Her çiqas mirov biaxivê jî yenî mirov çi jî bedêl bide ji bo vê welatî kêm e. Yenî em her tim dibêjin parçak ji laşê me biçê ji bo me ne girîng e. Ya girîng ku em çi karî bidin meşandin û ji bo vê welatî çi bikin. Yanî vê kongreyê weke ku gav avêtinekî mezin ez dibînim. Ev cara yekem e wisa kongre ji bo hevalên gazî û birîndar tê çêkirin. Yanî rastî jî ji bo me hem cihê kêfxweşiyê hem cihê moralê ye. Ji ber ku yanî cara yekemîn gavekî wisa tê avêtin pir birîndar di vê şerê de çêbûn, pir gazî çêbûn û ji bo wan kongreyekî dane çêkirin li gorî wê xebat dane meşandin gavekî pir mezin e. Ji bo wê jî ez vê kongrê weke pêşketinekî pir mezin dibînim. Navê min Êrîvan Mako. Armancê me ji bo vê kongrê jî bi rastî jî wek hevalên gazî ji bo ku em bikaribin bi rastî jî layîq bibin yan jî em bibin bersivên pir xurt hedef ev e. Em carekî dinê jî bi taybetî vê kongreyekî ku piştî ku demekî dirêj çêdibe ji bo ronahiya gelê xwe, ji bo pêşeroja gelê xwe em bikaribin bigihîne armancên bi vî rengî. Akî dinê jî wek hereketa jin weke YPJ rastî jî meselen bedelên pir giran yan jî pêşengtî di asta fermandarîtiyê de, di asta mijarên pir pir cuda de pêşengtiyekî xwedîkedekî pir mezin in. Yanî wek hevalên gazî em jî wek vê mijarê xwe berpirsyar dibînin. Ji bo ronahiya jinan jî, ji bo ku em bikaribin bi rastî bi hezaran jinên ku di nava çarçevekî de hatine hatine windakirin yan jî hatine qapatkirin, ji bo em wan çarçevana biqetînin, ew perdê reş biqetînin, ji bo em bikaribin bi rastî jî riyê rûyê rastiyê derxin holê. Wek hevalên gazî em erka xwe yî esasî ji bo jinan dibînin. Ji bo em bikaribin bi rastî jî van jinana xilas bikin ji bo me erkekî herî dîrokî ye taybetî ev pêvajoya ku em tê de ne. Navê min destpêkê Dilsoz Efrîn e, ji Kobanê hatime. Ev kongre carê yekemîn yanê çêdibe. Destpêkê vî kongrê li Rêber Apo hemû hevalên xwe û hemû hevalên gazî ev pêroz dikim. Yanê destpêkê piştî heşt sal li ser şerê ku hatî meşandin, şerekî ewqas hovane, ewqas yanê wek dibê bi wehşiyet hatibî meşandin, tabî me ewqas hevalên şehîd dan li kêlek wana jî ewqas hevalên ku canê xwe dane, parçekî canê xwe dane bê teredut tevlî şer bûne, cebheyê herî pêş de şer kirine. Yanê hevalên gazî çawa rolê xwe bilîzin erê di şer de ewqas lîstin ema yanê em yanê wana temam parçek canê xwe dan ema em nebêjin mesela em artiq nikarin kar bikin ema di vê kongrê de yanê rol û misyonê hevalên gazî çi ne mesela em şoreş wek dibê bi dest ling nayê meşandin bi dil û mêje tê meşandin dema îradeyê însan xurt bê dilê însana xurt bê kanê her di her saziyê de de Di her karî de kanê bimeşînê. Navê min Gulfar Bîrhat e. Wisa kongra em hatine kongra yekemîn kongra hevalê Gazî ye. Yanî destpêkê em vê kongrê li Rêber Apo, li şehîdên Kurdistanê, li malbatan, malbatê me welatparêz, hevalên Gazî hemiyan pîroz dikin. Cara yekemîn çêdibe ji bo me ez dibêjim Him vê ve hêzekê nû, him ve kevalê gazî, him wê ji bo me bive pêngavekê nû ku em ji xwe ji nû de ava bikin û ji bona vî gelî careke din em amade bin, careke din xwe amade bikin ji nû de çi êrîş vere ser me em bi hevalê gazî çi milê rêxistinê dibe jî kar û xebatê ku em cihê xwe ji bo me ew asas e û êrîş jî çêbê careke din em amade ne. Yani dibêjî ya em qarşî dijmin şer parçeyê mayî jî em dikarin fedayî vî gelî bikin, vê axê bikin. Ji bo me yek girîng ew e. Ev kongra ser vî asasî ez dibêjim biryarên enê asasî hevalên gazî xwe ji nû ve rêxistin kirin, xwe ji nû de ava kirin ji bo me girîng e. Yanî ji bo me enî moralê asasî ev kongra wisa ye. Peyama me wek hevalên gazî em dibêjin em vê kongreyê destpêkê Li wan pîroz dikin ciwanê me yanî em dibêjin ya em her kes tenê ne em gazî bin em bêjin em xwedî vê axê ne. Ne wisa ye em her kes xwedî vê axê ne xwedî vê dozê ne. Em her kes rêka vê dozê de tekoşîn dikin. Peya min ji bo ciwana em dibêjin kî bi rastî çi êrîş vere bila were em amade bin her demê ji bo axa xwe parastinê. Yanî ew qanda însana canê xwe daye em Ji bo ciwanan jî vê dibêjin em amade bin. Peyama me ji bo van ciwanan e ku gel jî eynî wextê wisa ku çi dibe bila bibe ema em dev ji axa xwe bernedin. Wê axa me ji bo me her tim cihê namûsê axa me. Axa me namûsa me ye. Ku axa me biçe cî warê me nîne, namûsa me jî nîne. Ji bo me peyama. Dayîna ciwanan ji bo me ez dibêjim her kes beşdarî nav vê berxwedaniyê bibe, her kes cihê xwe nav vê berxwedaniyê de bigire û ji bo gelê me jî bi serhildanê gelê me jî ez dibêjim ku dijmin çi êrîşê were bike bila bike ama berxwedaniya ciwanan berxwedaniya gelên me yê welatparêz ez bawer nakim ku tu carî dijmin gav bavîje. Ji bo me jî ew girîng e û em jî wek hevalên gazî careke din dibêjin em vê kongreyê li wan pîroz dikin û ev kongre jî wê bibe serkeftina gelê me û ya me jî.